Xwedê Teala di Quranê de dibêjît, Leqed xelaqnel însane fî kebed. Me însan yê çêkirî û însan yê di nexweşiyê de dijît. Û jîna mirovê dinyayê, mirovê li dinyayê yê di nexweşiyê de dijît. Xemê theyn, êciziyê theyn. Û vê di mirovê bisilman her tiştekê hebîtin di heqê wî de, vê di berê xwe bide tê kanê dînê wî çawa emrê wî diket vê tu wê biket. Vêca bisilman xemê di xwe çawa dê verrevînît. Vê di berê xwe bide tê çav li pêxemberê biket sallallahu aleyhi wesellem. Ka Quranê bo çi gotiye, pêxemberê bo çi gotiye vê tu wê biket. Gotina Xwedê Teala bîn te bîra xwe wextê Xwedê dibêjît Leqed kane lekum fî Resûlîllahî uswetun heseneh. Yê hey bo hewe çavlêkirineka baş di pêxemberî da bê tîn çav li pêxemberî bikin, Lîmen kane yercullahe wel yewmel axire we zekerellahe kesîra û ew dê vê ket ew ê ji Xwedê bitirsît, hîvîya rehma Xwedê hebît, îmaneka mukum bi qiyametê hebît, Û Xwedê li bîra wî bît hemî wexta. Vêca Rabbê me yê dibêjit Leqed xeleqnel însane fî kebed. Wextê Xwedê dibêjit el însan, ey bisilman tu hesab ke ha ev e behsê te ye, tu ew însan î. Ew ê Xwedê tu çêkirî, tu yê li dinyayê, tu yê di nexweşiyê de. Nexweşî theyn. Çareserî çi ye? Çareserî ew e ew e weko Rabbê me berê me didetê û nîşa me didet. Û ev nexweşî digihine mirovî îmtîhane ye, ceribandin e. Ceribandin e, gele nexweşî digihine mirovî sebebiya gunehê di mirovî ye. Mirovê xirab e, gunehkar e. Xeletiyê dikirîn dê xirabî ê te şîna xirabiyê.